Ez bar dikim min gava dî behs kir nivîskarî yanî ku nivîskariyek heye yanî meriv navê wê wek têgehekê nivîskar ez barim di hemû zimanan de jî di hemû civakan de jî divê mana wê her yek be. Lê mixabîn di civaka me de mesela dema meriv bêje nivîs teyî nivîs di civaka me de her ji Quranê hatiye nivîskirin ku di malê me de tenê wek nivîs tenê pirtûkên Quranê hebûn û ew hebû niha nivîskariya ku van 10 salên van 15 20 salên dawî pêş ket. Hinekî ji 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 çirûskên nû ji çirûskên nûjentiyê qels e û kêm e. Gelek kesan hema ku bi kurdî be ji ber ku me gava dî behs kir ji ber ku civak her ku bi kurdî dinivîsînin pîroz kirin xweş kirin ji ber vê kê jî gelek nivîskaran hema ku bi kurdî binivîsînin dest pê kirin û berhemên xwe weşandin. Ji nav van helbet berhemên baş jî derketin. Lê niha van salên dawî ez bar dikim êdî nivîskar an jî xwendevan li ser nivîskarî ferz kiriye ku ji bilî kurdî ka tu çi bidî min yanî ez ê çi bikaribim bixwînim. Loma di nav nivîskar û xwendevanên kurd de jî têgeha nivîskariyê niha tê niqaşkirin.